Dilzar Kemekî, cotyarekê sinorê nahiya Zawîte ye. Bo cara êkê ye ew tiriyê xwe didete kompaniyekê. Ew yê keyfxweş e ku her di wê rojê de parê renc û mandîbûna xwe werdigirît. Eva korekî gelekî baş e bo cotyar û bo her tiştekî. Tiriyê me ji me werdigirin baştirîn seer. Rêka me nîzîktir lêgirî bo her derekê. Tune çi corê tirî jî tu bînî werdigirîtin. Baş eve çend asankariye bo cotyaran tête kirin û çend harîkariye bo cotyaran bi şiklekî giştî? Xwedê gele asankariye sanayî tire bo her cotyarekî. Ev rike 512 kîlo mîna bîn hemî ji me wergirt. Kompaniyeka navxweyî rabûye bi wergirtina tiriyê cotyarên parêzgeha Dihukê. Çend wêzgehek bo cotyaran danayne ku cotyar berhemê xwe bibene wêrê. Piştî temambûna tirî, heman kompanî dê çend berhemên dî jî wergirît. Cotyar dilxweş in bi vê pêngavê û êdî xema rizîn û pîçbûna tiriyê xwe naxwin û dixwazin salane ev kare yê berdewam bît. Ez wek cotiyarek destxweşî li hikmetê dikem û li vê kompaniyê dikem û şûlekî derece yeke kirî, ehsen şûlek kirî. Tiriyê me yê par û pêrar di ma pê ve pîşt bû. Heta me dibire elwa, çinet çû, vilt bû. Bê serûber lê dihat. Heqê kiriyê di me nedigirt. Derê ehsen şûle kirî û îşela yê baştir bên û. Rêveberiya Çandina Duhokê jî dibêjît, Ev e destpêke û di plana me de ye karên baştir bo cotyaran bikeyn, bi taybet di warê saxkirina berhemên wan. Hemahengiya Rêveberiya Çandinê digel kompaniyê tê ber kertê taybet. Spasî ve kompaniya Kavîn Green House rabûye bi Wergirtina berhemê cotyarê li devera me ku du bingeh danayne li sinorê me yek li nahiya Mangêçkê yek li nahiya Zawîte û ev sê çar roj elhemdulillah berhemê cotyarê tête wergirtin û li dîv dîv çûna me sera me seredanê wan ciha kirin ku serê wan jî munasib in elhemdulillah ku ev jî dibite dergehek bo minafisa sîkê. Înşallah dê berhemê we baştir çîtin. Emmar Ezîz, Var Media, Duhok. Di mahîk axiftin ya varê ye.